Rêkxirawa UNICEF huşdarî da, eger heta sala 2030 welatan helwêst nebîtin û rewşa cîhanê bi vî awayî bît, 69 milyon zaro dê li seranserê cîhanê bi egerên cuda cuda mirin ku dibît rêgirî lê bihête kirin. Li gor xemlandineka rêkxirawê eger rêgirî lê nehête kirin heta sala 2030 167 milyon zaro dê di rewşeka zor û hejar da jiyanê borînin. Rêkxirawê di raporta xwe da belav kiriye. Çêdibît heta sala 2030 hejmara wan zaroyan ku têne neçarkirin jiyana hevjîniyê pêk bînin bigehne 750 milyon zaroyan di cîhanê de. Anthony Lake rêveberê cêbecêkarê Rêkxirawa UNICEF ragihand. Çarenivîsê zaroyên hejar û bêbehr li mafên zaroyan bi egerê wan ziyan û cudakariya hember xêzan û civakê wan tête kirin, diyarî kiriye û şansê jiyanê û mirin û xwendin û avakirina jiyaneka hejî bû tête pêşbînî kirin. Got jî li hewarçûna zaroyan karekê bi sanahî nîne. Çunkî pêgîrbûna siyasî û arîşa nebûna zanyariya derbarê wan di rojevê de ye. Lê îradeka komkirî heye di rîprîbûna wek hevî nebûnê û bizavkirin bo harîkarîkirina wan zaroyên ku ji mafên xwe bêbehr in. Herwesa Kevin Watkins, rêveberê cêbecêkarê Enstîtuta Geşepêdana Overseas ragihand, ji dabîkirina delîva xwendina zaroyan rêgirî bû me dirust bûye û di niha de me serinc êxistiye ser rêgirtinê ji neçarkirina hevjîniya zaroyan û karkirina wan. Ev e di demekê de li ku li 26 heyva Eylûla sala borî Netewên Yekgirtî korbendek encam daye bo nexşerêya 15 salên bihêt di rîprîbûna wek hevî nebûnê de di navbera zaroyan de.